Lê ji gel ra tiştê baş nekiriye. Ha em hêvîdar in, ez bi xwe hêvî dikim ku ev sîstema ku nû ew ê xwe nû bike, ji nû da xwe ava dike, ew ê tiştê ewilî herêmê de, li vê herêmê tiştê çi lazim e ew ê te ji te bipirse. Ev sîstem, ev serokatiya vê sîstemê armanca wî di vê herêmê de kî heye ew ê wî ji wî bipirse. Belê, em ê dewam bikin. AK Partî dîsa were bibe îktîdar. Ê li herêmê ji bo gelê Kurd ê çi bike gelo? Tiştê ku bi tevayî mere nikare bi kêmasî ya da tiştê bide ber tiştê biçûk. Îro ji nû de avakirin sîstemekî heye. Di nava vî sîstemê de hîn zagona wê nîne. Hîn şert û şûrtê eboriyê ew ê li ser herêmê çi bê avakirin gere ew nû da ji dest de derbas be. Li ser kultur û çanda herêmê ew ê tiştê nû çi ser perwerdeyiyê çi ava be belî yani nayê zanîn. Çima nayê zanîn? Sîstemekî nû ava dibe di nava vî sîstemê de cihê Kurda ya da ya jî cihê herêm di herêmê de çi kêmasî ji bo vê sîstemê elzem e pêşta sekinandiye. Ev çi ne? Em giş dibêjin ku di zanîngeha de kultura Kurda, zimanê Kurda ya yê Ereba 8 milyon Ereb di vî li vî li vê herêmê de heye. Yani tiştê ku em ji bo Kurdan dixwazin ji bo her kesê dixwazin. Her kesê dixwazin. Ji bo Ermena, ji bo Suryana. Ya ya. Tabii li Tirkiyeyê kîjan grûbên kulturî hebin, etnîkî herin, ji bo hemiyan lazim e me bixwazin. Semedê semedê ji nû de avakirin ana tiştekî tu bihelişînî xirab bikî bavêjî der ana çar heb dozer bîne têxe binê vê avayiyê tu di nava 24 saeta de rakî. Lê tu bêjî ez ê viya Ji nû de cihê ku hinek kêmasî wî hene, deriziye, şikiyaye ez ê ew bikim, ji nû de tamîr bikim, bi mehan lazim e. Meh derbas dibe tu nikarî, ew cam xira dibe, cama ne baş e ya kêmasî tişt pir pir dibin. Ev sîstema serokatiyê ku hatina wê Kek Muhammed got ku ev ê du rê hebin. Rêya çep, rêya rast. Di çepayî de kî hebin? Ew dê yê Kurd hebin, sosyal demokrat hebin. Çep bi mana ku sol sosyalîst û yan demokratîk sol em dibêjin ne ku mana Na na belê. Yê din jî ew ê kî hebin? Muhafazakar demokrat hebin. Ew ê mirovê hin kesê din hebin. Di van van merivana van merivana di van her du rêyan de ji bo çi? Ji bo serokatiyê hîn qewîn bikin. Ana binere welatê ku serokatî lê heye du partî sê partî heye, du partî û nîv hene. Îja li vira tu dikî nakî kes nakeve tûr. Yanî tu partî, tu hêz, tu mejî, tu grûp nakevine turê. Li herêmê bi tenê HDP û AK Partî ne li herêmê. Turê wekhevî ye. Ew ê turê biratiyê dibe em wek hev in. Ê werin ba hevdu dibe em nayên ba hevdu. Mînakî min ama di herêma me de herêma me de çend heb partiyê Kurda hene hesab ke. Ha. Îca serokatî sîstema serokatiyê dibe. Mecbûr tên ba hev. Grûp çê dikin. Ha mîna çê mîna ku bin tedî tu dikevî bin çava te gişî dikin. Di dozdeh îlonê de rast û çep û komûnîst û MHP'lî û giş ketin nav hevdu. Çima? Hatibûn biçavkirin. A di vê sîstema de jî birayê min tê tê siyasetê bike ser çavê bajariya were. Were siyaseta xwe bike lê bi çawa wî were ba hev. Êbo lazim nîne ku dîsa ê kesên ku 600 kesê here parlamentoyê te Tirkiye temsîl bikin yani lazim e ku êdî zimanê siyasetê ji were guhertin yani. Hani zimanekî ne xweş heye. Aşî, aşbûn, aşiyî, aşîtî dibe ne aşîtî, aşî, aşbûn. Ji bo malê dinyê siyaset lanet e. Ji bo bibe tiştekî li pişta te ya li eniya te nivsandî be tu pê mezin bibî nebaşîkî xemsarekî tiştekî pir nebaş e. Siyaset ji îro pê ve ew dibêje tu pisporê çi yî birayê min? Tu dawa siyasetê dikî, tu werî bibî siyasetmedar, tu ji min re çi bikî? Partî êdî ew ê ji namzedê xwe viya bipirsin. Li Diyarbekirê îro 600 heb însan li sê çar partiya bû namzed. Ne were? Serî lêdan belê. Ha. Serî lêdan got ez dixwazim bikim parlamenter. Kê kîja partî pirsî ku qerde birayê min tu çi yî? Tu hiqûqçî yî temam te qedandiye, proja te ji bo zaroka çi ye? Ji bo pîreka tika tu ser çi tu xebitî? Ceza hiqûqî ye. Yani temamê partiyan qerara merkezî namzetê xwe belli dikin. Li Anqerê nîşan dan, li Diyarbekirê hatin hilbijartin. Lê belê êdî. Li Diyarbekirê nîşan dan, şey li Anqerê nîşan dan, li Diyarbekirê hatin hilbijartin. Nabe. Mirovî wî heye nîşan da hat hilbijartin. Nebû. Ha lawê axê, ha lawê genel başkan. Çi ferq dike? Çû parlamentoyê. Nabe. Ha ji îro pê ve di serokatiyê de dê bêje kardê birayê min tu çi yî? Te çi kiriye? Te çi ava kiriye? Tu ji min çi dixwazî? Li ser şaredariyê, li ser parlamenterizmê, li ser eboriya welat. Belkî efû bike, belkî sîstema hilbijartinê bête veguhertin, sîstema ku bi tirkî em nav bikin, dar bölge û çift tur. Ew mena wî çi ye? Kî di nav Bölga xwe de, herêma xwe de kar û xebat û xizmetê bike, ew milet ew ê Bêje ez nas dikim. Cara ewil tur, birincî tur em bêjin, li wê bide pêşî, çîft tur wexta dibe ya. Belê. Û paşê derkeve yan dernakeve. Ew tiştekî din e. Ara temamê partiyan merkez sîstemê. Na, ew temam, temamê parlamentera lawê genel başkan. Lawê pîrêne, lawê pîrêne. Belê, em spasiya we qedexa. Encam hilbijartinê saet 6:45 de êr her wiha ke êdî hêdî hêdî encam lewra hatin destê me jî êdî ê hemû Tirkiye jî ji xwe viya meraq dike. Eger saet 6:45 vir de em ê jî van agahên encamê hilbijartinê bi we re parve bikin. Birêz Kek Mehmûd, yanî Tirkiye niha li dijî terorê jî operasyon her wiha dewam dike ku hûn jî zanin li her şeveq her roj li bajaran Bomba diteqiyan, yani Tirkiye li her derê li Ankara, li Îstanbul, li Diyarbekir tiştekî yani rojên zehmet derbas kir Tirkiye û niha Tirkiye li Qandîlê jî operasyonekî berdewam dike. Yani piştî hilbijartinê gelo di alî aştiyê de, di alî li dijî rêxistina terorê çi pêk were? Belê. Ka em behsa ji nû de avakirinê dikin. Em dibin ev sîstem xwe nû dike, ji parlamenterizmê derbasî serokatiyê dibe. Ew kesê ku ew kesê ku ji herêmê here jor, ew siyasetmedarê ku ji bo çi hatine Ew karibin bêjin ku ez çi me, ji bo çi hatime vê derê. Vê sualê ji xwe bike, ez bawer im ew ê van sualê ku ana te ji min kir, ew ê di nav hev de bersîva vê suala te bidin. Lê em tiştekî heye dibê berxwedan jiyan e, Mewlana gotiye, berxwedan jiyan e. Belê, berxwedan jiyan e ji bo tiştê baş, ji bo aştiyê, ji bo însaniyê, ji bo mirovatiyê. Ger ku di Rojhilata Navîn de deriyê li xerbê vekirî Tirkiye ye. Deriyê modernîteyê Tirkiye ye. Deriyê demokrasiyê karibe li ser piya bide seknandin dîsa Tirkiye ye. Lê belê em dinerin ku di nava vî sîsalî de Tirkiye ber xwe nedî, dema ku ber xwe dî jî gote ber xwe nebîne. Tu şer bike. Bi kî re şer bike? Tu kesî nebînî bi xwe re şer bike, bi bi kurdê xwe re şer bike. Hin kesa bi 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 ji dil û can xwest Tirkiyeyê li nav hev xe. Semedê wî îro ku Tirkiye dibêje ku ez ê li Rojhilata Navîn Armanca demokrasiyê bînim cî gere ewlî ew li mala xwe li xwe li bi xwe ra bi henûnî raberûnî. Îstîkrarekî di nava mala wî da hebe. Ger ku îstîkrar di nava mala wî da nîn be, li derva nikare ji kesî ra bibe bawermend ya ji kesî ra bibe destpiraktîkî ji bo eboriyê jî ji bo teknolojiyê ji bo tiştê din jî nikare destê xwe dirêjî. Wî kesî din ke. Ewilî gere ew di hundirê mala xwe de li hev be. Îca ev çîroka ku em dibêjin îro ji li Rojhilata Navîn, li Iraqê, li Îranê, li Qendîlê mirov diçe tê sewsî dibe. Çima? Her kes Kurda gora xwe dixwaze biteqilîne. Gundorekî li ser xaniyê kî ji kê re ber bi kê re baş tê ew wê gundorî bi wî awî tam dide dibê bira here hewşa kê li serê kê ket çiqa teqiya bira biteqe. Ger ku Tirkiye qewîn bûna wî Li ser piyê xwe sekinandina wî bi eboriyê, bi însaniyetiyê, bi Misliman îslamiyetiyê em bêjin, ger ku karibe bisekine, ev dê li Kurdê di nava xwe de wî de jî ew bike. Rehmê bi rehmanî binere, bi însanî binere. Ger ku kêmasiyê Tirkiyeyê hebin, tedî mêrik ji derva tê deyndara deyn jê xwestiye tê li pîreka xwe dixe li malê. Li zarokê xwe dixe. Bila sibe dikeve hundir dibê çerp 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 li bin guhê pîreka xwe dixe. Çima? Derva deyndara jê deyn xwestiye. Ji acicî hatiye li pîreka xwe dixe. Vê mijarê gelek dirêj em ê berdewam.